Li stûdyo mêvanekî min heye, birêz Neşet Zaza, Serokê Encûmenên Xwecehî yên ENKSê. Kak Neşet tu gelekî bi xêr hatî bo Hewlêrê û bo stûdyê me. Spas dikim xêrdar bim. Tu ji zû ve li Hewlêrê yî, tu ji Rojava hatî? Na, ji doh ve gihiştime. Li seredanekê li Almanya bûm, ez vegerame suba înşallah Rojavayê Kurdistanê me. Li gorî hin raportên ku îro hatine belavkirin li ser çûna ENKSê bo Şamê ez ji wê dest bi nîqaşê bikim. Dibêjin ku ev seredan êdî pêk nayê, weke bêjin ku ENKSê poşman bûye. Rast e? Destpêkê de silav û rêz bo te û hemî temaşevanên Rûdaw. Bê guman ez vê tekez dikim ev ya tu deristiya wê nake û tu rastiya wê nake jî ne. Encûmena Niştîmanî Kurd heta wekî roja îro wekî helwesta xwe daye destnîşankirin, gotiye dê hazir bibin eger hat û şeklekî ya jî bi şêwayekî fermî ku ev vexwendina hanakê werê. Lê heta niha bi wî şêwayê ku tê xwestin wekî fermiyet hê ew vexwendina hanakê nehayetiye. Lê eger hat û bû dê Encûmena Niştîmanî Kurdî wê hevdîtina hanakê cîbicî bike, wê hevdîtinê jî wegotî bi Serokkomarê Sûriye re pêk bînî. Destpêkê gotin vexwendinek heye ji wan re hatiye. Zanê ew heye ji xwe gelek gengeşe li ser wê nake çêbû. Destpêkê danûstandinek hebû. Ew danûstandin we gotî ne tenê îro bû. Danûstandin ji destpêka rûxandina rejîmê ta roja îro ew danûstandinê ha nake nesekinîne. Lê li ser astekî bilind ya li ser astekî nimz ew heye we gotî girêdaye bi navêna du kevana de. Lê vê dûmayekê xwestekek hebû Ji hêla Serokatiya Sûriyê ve got, hevdîtinek bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re çêbe. Encûmena Niştîmanî Kurdî jî erêbûna xwe da diyarkirin li ser asta we gotî Emîndariya Giştî û her wiha jî we gotî li ser asta Serokatiyan Encûmena Niştîmanî Kurdî. Bo wê jî ez dibêjim haziriyê me ya ji dîtina me ev e ya we gotî nabê Rêgir li pêşiya tu rêkeftinên wekî gohayî. Bileks êm em berovajî wê dibêjin. Em bê Encûmena Niştîmanî Kurdî Sê tevgerekî sereke ye di hundirê Kurdistana Sûriyeyê de. Yek ji tevgerên sereke bû ê ku raiştibû projeyê Kurdayetiyê, yek ji tevgerên sereke bû ku di nav opozisyonê de. Bo wê jî xwestek û daxwazên Encûmena Niştîmanî Kurdî li deverekî namînin sekinî. Dê ew xwestek û daxwazê hanakê dê berdewam bin heta cîbicî bibin di Sûriya pêşerojê de. Li ser wê jî ez dibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî dê karê xwe bike heta bigihê wê Xwestekê gol serê kar dikî. Baş e lê berî çend rojan civîneke komîteyê hebûye, Komîteya Kurdî ya Hevbeş. Frensî jî tê de beşdar bûbûn. Frensiyan gotibûn yanî nerîna wan ew e ku enekesê neçe Şamê. Ji ber çi? Ez heta wê ya ez nikarim tekez bikim bibêjim awaya nerîna Fransî ya jî Amerîkî ya jî terefekê dîye lê em bi xwe bawer in îro roj Ewa ku anha dibê û propaganda li ser çêdibê û her wiha jî we gotî ragihandinê kir yanî dirûtîk heye. Li vir li deverekî yanî ew şandan ku çêbûye heta niha li cihekî bi cîbicî nebûye ya jî bi kar nehatiye ya jî neçûye serî. Ew şanda ku ji konferansê 26 Nîsanê çêbûye. Li deverekê dî danûstandinek ev rêveberiya ha li ser hemî asta danûstandinê bi vê hikûmeta ha re dike, bi vê desthilatiya veguhêz re dike yanî ser asta siyasî dike. Ser asta îdarî dike, ser asta eskerî dike, her wiha vê dûmaykê behsa guhertina destûrê jî dike. Evaya hemî we gotî bo wê nake helal dibe lê gotê eger hat û Encûmena Niştîmanî Kurd diherê dê li vê dirê we gotî ew levkirina siyasî ya dê ew şandaha nake xerabê. Ev ne rast e. Evaya tenê mebestek. Yanî tekez e ku şandên Rêveberiya Xweser destpêkê tenê gotibûn aliyê îdarî û leşkerî. Gotûbêjê dike. Bo anha aliyê leşkerî û îdarî ne tenê li ser wê maye. Anha heta niha behsa destûrê jî dibe. Berî du roja belkî me dît daxuyaniya wan a ke jî Rêveberiya Xweser de'w dike in û gotî destûra Sûriyê werê guhartin û meseleyên li navendiyê. Yanî îro roj nîqaşa got bê di nabêna rêveberiyê û di nabêna vê hikûmeta veguhêz li ser hemî asta dibe û ew ne rast e. Îro li vir heger em bixwazin we gotî ew şandahanake karibê cî bi cî bigire cî bigire û dikaribê Xwestek û daxwazê we gotî miletê me ê go bîr û baweriyê xwe bi wê şandên anîne konfrasê 26 a gerek eger em werin em bibêjin tu danûstandin we gotî paralê çênebin muwazî pê re çênebin tenê şanda kurdî herê hingî wî çaxî me heq heye em bibêjin ne encûmen herê ne rêveberî herê ne PYD herê hingî wî çaxî em bibêjin divê tenê ev şandahanake herê na û na li deverekî we gotî xelkekî bazarên siyasî bike û ji deverekî dî re jî ji encûmenê re çênabe yek danûstandinê bike. Encûmenê xwe hel nekiriye di konferansê 26 Nîsanê de. Na, berovajî wê encûmenê we gotî projeya xwe yî kurdayetiyê 90% li ser wî konferansî bi rê ve biriye bo xwestek û daxwazê hem li ser asta we gotî neştîmanî wekî Sûriya bi giştî û hem li ser asta netewî wekî encûmen bi taybet. Baş e. Ti. Daxwazek ji we hatiye kirin yan we bi xwe ev daxwazî kiriye ku çend endamê we di nava vê şanda Rêveberiya Xweser ya ku diçe Şamê û danûstandinan dike cih bigirin? Ez dibêjim heta niha ew nake nebûyî şêwayê ha nake. Belkî li vir li dera ha nake gengeşek li ser wê nake hebe ino hin ji kesayetîn encûmenê tê de hebin wekî muraqib lê ez bawer dikim encûmen wê di wî derbarê ha nake de helwestekî wê hebe. Ji ber em ne beşek in ji vê rêveberiyê ha nake û em ne beşek in wek gotî ji meseleyên eskerî. Bo wê jî xwestek ew e ku îro roj taybet şand herê wek gotî Şamê ne xwestek ew e ku em tevlî va Cuda cuda we gotî komîtê ku hatine çêkirin ya li vir li dera hanake li ser wa astê hanake nîqaş bin. A herî ji me re muhim ku şanda ku ji konfrasê 26 ya îvê hatî kirin ew cihê xwe bigire û dikaribê di warê diplomatîk de hinekî danûstandina. Dema ku peywendî ji Serokatiya Sûriyê bo hate kirin ji bo ku şandeke we seredana Şamê bike, We ev yek ji wan re negotiye ku li şûna we bela şanda kurdî bê vexwendin? Bê guman li her wextekî de jî Encûmena Niştîmanî Kurdî hemî hewldanên xwe kirine ku ew şandahanakê herê lê ew şandahanakê bi şûn dikevê. Hem ji hêla rejîmê de jî diyar e we gotî li wa xweş dihat wekî desthilat hez dikin danûstandinekê diyar e bi Qesedê re û Li ser bingeha eno tîfaqa dehê Adarê û hemû we gotî ji rêveberiyê re jî ji alîkî re diyar bû we gotî bi wa xweş bû ku îro bibin berpirsê hemî pêkhatiye ne tenê berpirsê miletên Kurd hundirê Rojavayê Kurdistanê de berpirsên hemî pêkhatiye û li ser wê nake bazarê bikin. Ez dibêjim ev e ya şaştiya yekemîn ku çêbû hişt ku bibê rêgir li pêşiya wê levkirina siyasî. Nexwe berovajî wê gerek ew şanda ku çêbûye ji wê tarîxa ku çêbûye Liv û liv nesekinîbane, li deriyê her kesekî xistibane, çi Ewropî bane, çi Amerîkî bane, çi dewletên biyanî bane yê derdor bane, kesên ku îro roj muesir in di warê Sûrî de û her wiha jî li ser asta hikûmetê ew şan dabane pêş. Lê mixabin ew şanda hanakê bi zanebûn ez dibêjim şûn ketiye li dewsa wênakê danûstandinekî cewaz dibe û ew danûstandina hanakê bi re'ya min eger bi vî rengî bimîne wê nekeve xizmeta Pirsa me de ya jî xwestek û Yanî wê ne li gorî derencamên konferansa 26 Nîsanê be? Bêguman heta niha ne diyar e bo çi? Yanî ew meseleya me çima ne wê şandibê? Li ser wê jî divê we gotî ev terefê dî jî li xwe vegerê, pabend bibe bi wê rêkeftina ku 26 heyvê çêbûwe, muhawele bike bi her şêwayekî ku vê şanda ha bide pêş. Te di nava axaftinê xwe de got ku danûstandina we qut nebûye û berdewam jî têkiliya we li gel hikûmeta Sûriyê heye. Belê. Li ser hemû astan têkilî heye? Ez navê bejim li ser astin gelek gelek bilind lê li ser hemî asta bo çi ez dibêjim ji ber berê em beşek in ji opozisyonê. Ev desthilata ku aniha xwe didît deşek beşek ji opozisyonê. Wekî carna ereb dibêjin bî gad nezer ser hinek we gotî teybetmendiya wê ya jî we gotî mulahazatê me li ser va têbînê me li ser va kesayetiya hinakê. Lê Ev kesayetiya hinakê beşek ji opozisyonê bûn li dijî rejîma ku me hemîka li dijî wê hinakê kar dikir ku em wê birûxênin. Piştî rûxandinê ev bûne desthilat. Hinek pêwendî li deverekê qut bûn ya jî we gotî nebûyî şêwayê mezin bûn, ewa ya jî we gotî netîca zirûfne mueyen in. Lê gelek xelkekî heye ku di nav wê anha vê desthilatiya veguhêz de ji wa xelkê ku berê opozîsyon bi rê ve dibirin û cihê xwe tê de dîtine. Febo wê jî dibêjim ew danûstandinê me berdewam in û dê berdewam jî mînin. Baş e. Projeya we çi ye ya ku we radestî fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî kiriye? Bo kîjan proje? Dibêjin ya lêvegera kurdî. Heqîqet projeya me ew e jî nekî gengeşekî ne rast çêkir. Yanî yek jê ino wela Encûmena Niştîmanî Kurdî xwestiye bibêje beşek ji vê rêveberiya. Ya jî Encûmena Niştîmanî Kurdî aniha bazarê dike bi wê nake ino eger em nebin beşek ji rêveberiyê dê çin Şamê. Ev ne rast e. Ev gotina hinakê na. Ê me destpêkê de heta weke îro. Berpirsên ENKSê gotin em amede ne. Tamam, eynî ew e. Beşdarî rêveberiyê bin yan jî bibin hevbeşê rêveberiya xwe ser. Ê me ji destpêkê de ta roja îro xwestekek hebû yanî îtîfaqatên kevn heger tu werê serê ya jî îtîfaqatê ku nû. Îtîfaqa dawî, tefahumatên dawî yê ku ji heftê Nîsanê dest pê kirin 2020 bi rîayeta Amerîkî ya û li Qamişlo, mebest ew bû ku em bigihîn lêvegerekî siyasî, Piştî yek jê nerîna siyasî bi giştî xwestek û daxwazê me bo Sûriya pêşerojê xwestek û daxwazê me li ser asta muaredê xwestek û daxwazê me bo pêkhatiye. Paş wê re lêvegerekî siyasî ku ew lêveger danûstandinekê li ser hemî tişta bike bi xelkê re. Paş wê re em çawa tevlî rêveberiyê bibin, ew rêveberiyê û gotiye em çi bi rengî dibînin, em çawa dikaribin wê rêveberiya hanakê nûjen bikin, çawa dikaribin bikin xizmeta xelkê xwe de li gor xwestek û daxwaz û li gor nerînên siyasî ê ku em li serê hevbeş we gotî tîfaq bikin. Bo wê jî em herin piştî wê re asta. Eskerî li ser wê nake jî lev bikin. Evaya wekî yek pakêt bû hemî pêk ve dibû girêdana me bi lêvegera siyasî ve û tevlîbûna me bi rêveberiyê. Ewaya neçû neçû serî anha jî hes xwestekek heye ya jî heskirinek heye ku ew tiştê ku gengeşe bûye li serê me gihiştiye de me lêvegera siyasî derbas kiriye. Me lêvege meselen lêvegera siyasî ew nake ya jî xwestekê siyasî jî me derbas kirine. Rêveberî jî me qismekî baş derbas kiriye. Mebesta te ew danûstandinên sala 2020 hatine kirin di navbera PNK û ENKS. Ser îtîfaqa Duhokê çêbû. Belê ya 2014. Tamamen. Bînaan li ser wê nake anha jî Encûmena Niştîmanî hez dike ku eger em dikaribin wê lêvegerê nûjen bikin, wê tefahumatê siyasî bikin îtîfaqek bikeve bin xizmeta xelk û xelka me de di hundirê Rojavayê Kurdistanê de dê ew bê û baş bê mê tevlî rêveberiyê bin. Naw na bi şêwayekî anha bi vî rêveberiya ku bi vî rengê ha nake Ew e ne rast e wekî ku li ser sosyal medya hate gotin dê encûmen heme tevlî rêveberiyê bê û hazir e bes dixwaze ku tevlî rêveberiyê bê. Ew gotin qet'en ne rast e. Ez gelekî spasiya te dikim û car din tu bi xêr hatî bo stûdyo û bo Hewlêrê kak Neşet. Spas tu mêvanê me bûyî.